Îro roja dayikbûna xebatkar û roşenbîr Osman Sebrî ku di sala 1995 de li gundên Narincê li devera Kexnê li Bakurê Kurdistanê ji dayik bû û piştî bi dawîanîna xwendina xwe seretayî hevjinî kir û jê pênc zarok çêbûn, sê kur û du keçan. Osman Sebrî bi hemî şêweyî kar û xebat dikir, çi siyasî û bilindkirina asta roşenbîrî û hûşyarî bû û çi jî karê şoreşgerî û cemewerî û bi temenekî çûk tevlî komelên edebî û roşenbîrî bû. Hevrêzkarî navbera rêxistina Xoyûbîn û Şoreşa Akrê de kir û beşdarî di damezrandina yekemîn tîma Kurdî ya fotbolê di sala 1938 an li Şama paytexta Sûriyê kir û beşdarî di damezrandina yekemîn partî di bin navê El Partî de di sala 1957 de. Piştî parçebûnê bû sekreter ji Partiya Çep re di sala 1965 de. Di sala 1969 de dûre karê siyasî ket lê prensîp û tekoşîn û armancên netewî de girêdayî ma. Osman Sebrî ji bilî xebata siyasî xizmeta çanda Kurdî jî kir û çendîn pirtûkên xwe çapkirî jî hene. Weke Bahoz, Derdê Me, Çarlihing û pirtûkeke helbestê di bin navê Helbestên Apo. Osman Sebrî 18 caran hate zîndankirin, du caran li Tirkiyê di sala 1926 an û sala 1928 an û li welatê Iraqê jî du caran hate zîndankirin di sala 1930 û sala 1931 an. Li welatê Libnanê jî du caran hate zîndankirin, carekê jê sala 1935 an bû hate zîndankirin û surgînî girava Medexeşqerê hate kirin. Li Sûriyê 12 caran hate zîndankirin, jê pênc mehan di dema Hisnî Zeîm de û neh mehan di zîndana Helebê de di sala 1959 de ma û şeş mehan di zîndana Mezê de di sala 1966 an û sal û nîvekê di zîndana Qel'a ew jî di sala 1971 an. Piştî kar û xebateke dirêj, Osman Sebrî ku çendîn navendê roşenbîrî û riyadî damezrandin û di 11 deh di sala 1993 de di temenê 88 salî de li gundê Berkevirê li bajarê Dirbîsiyê yê Rojavayê Kurdistanê koça xwe dawî kir û berhemeke mezin ji xebat û roşenbîrî li dû xwe hişt.